Piştî lihevkirina di navbera Hêza Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Demkî ya Sûriyê lihevkirinê li gundê Şêxler dest pê kir. Ji xala yekê ku me dît çawa hêzên ewlekariya hundirîn her wiha hêza ewlehiya giştî ango Emn el Am li vê navendê cih dibin her wiha neh nuqte bi giştî û li ser lihevkirin hatiye çêkirin. Niha bi awayekî giştî li gundê Şêxler bêdengiyek heye, lihevkirinek heye, rewş aram e û ji bona ku em agahiyên berfirehtir di derbarê gundê Şêxler de we re parve bikin. Niha bi me re Rêveberiya Navenda Asayîşê ya gundê Şêxler Çiya Kobanê em ê agahiyên berfereh ji wî bigirin. Keda we sax be, destê we sax be. Planekî çawa hatiye kirin? Niha rewş li Şêxler bi çi rengî ye? Niha piştî îtîfaqiyê ku 29 an hat vir de çêbû, di dê mehê de me ev hevbeşiya ku bi hevdera di nahiya Şêxler de ku em hevdera hevbeş kar bikin me neh nuqtayê girtine. Nuqteyê hevbeş in tevlî navendê, navenda navçeya Şêxler. Niha hêzên ewlekariya hundir yê girêdayî hikûmeta demkî ya Sûriyê û hêzên asayîşa Şêxler bi hevdira nuqteyên hacizan digirin û bi hevdira nobetê bi hevdira digirin. Çi ti pirsgirêkekî vî rengî di vê derê de derneket. Cewekî îcabî heye, rewşekî çi pirsgirêkek heta niha nîne. Niha jî em dixwazin vê hevkirinê bigihîne serî, em hewl didin wek hêzê ewlekariya hundirîn, em hewl didin çi pirsgirêkek dernekeve û em hazir in çi pirsgirêkekî derkeve jî em ê karibin bi eqlemendiyekî mezin em ê çareser bikin. Li ser vê esasî em kar û xebatê xwe li vê derê dimeşînin. Çi pirsgirêkekî vî rengî heta niha du roj sê roj em bi hevdira ne kar dikin. Tensîqê me hindekî zeîftî hebû em wa tensîqê xwe jî dimeşînin. Ev bar ne ku pirsgirêkekî ew jî derbikeve demê pêş de. Hêviyên me mezin in.